Belê guhdarên delal, bînerên ezîz, dem baş, êvara bi xêr be. Carek min bora min Qadir Egîd, xelkek nû de ji xelkên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr hatine. Ji xwe wek tê zanîn bernameya Wêjename bernameyeke wêjeyî heftane ye. Her hefteyê mêvanek me li stûdyo amade dibe. Derbarê pirtûk, nivîs, wêje, helbest û jiyana wî jî em diaxivin. Em sohbetek xweş bi we re derbas dikin û her wiha em ê sohbeta xweş bi we jî re parve dikin. Belê guhdarên delal, çi kesê bixwaze me guhdariyê bike, dikare. Her roja şemiyê demjimêr şeşê êvarî dema Qamişlo me guhdar bike li ser Radya Bûyer FM 103.5. Her wiha dikare li ser rûpela me Facebookê me bişopîne û beşdarî bernameyê jî bibe û pirsa jî bike û her wiha nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemraya me ya erdê jî 429 101 ez ê rûpela Facebook û nemraya dubare bikim. Bûyer Press slash Erebî, WhatsApp 0938 280 814, her wiha nemra erdê 429 101. Belê guhdarên delal, mêvankî me delal îro li vê dike heye, helbestvan e, helbesta klasîk dinivîsîne ji bajarê Qamişlo ye. Navek wî heye, pirtûkên wî hene, berhemên wî hene. Ta ku em û hûn mêvanê xwe nas bikin, em dikarin li vê re xwe re hanê temaşe bikin, her wiha guhdar jî bikin. Fermo. Ma çima pêş nate nayê? Kê dilê te hiştiye? Zû were ez te bibînim. Vê kulê min kuştiye. Ev heye çend ro nikarim rakevim bawer bike. Wek dilê min bir bizane. A ji min bir hiştiye. A ji min bir hiştiye. Îmad Hemdî di sala 1973 de li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Qonaxên xwendina xwe ya destpêkê li bajarê Qamişlo qedandiye. Paşê li Zanîngeha Helebê beşê endezyariya mîkanîkî xwendiye û di 1999 de derçûye. Yekem helbesta wî bi navê Salek têde dibihurî bû û hunermend Merwan Sebrî di not û heftan de ew helbest bi awaz kiriye û paşê straye. Di biwara helbesta stranî de Îmad Hemdî nas kiriye û hunermendên wekî Îmad Darî, Ednan Seîd, Emîn Sebrî, Mehmûd Ebdê, Luqman Darî û her wiha Îtîdal helbestên wî kirine stran. Di sala 2016 de du serpêhatî û bûyerên zor û xemgîn bi malbata Îmad Hemdî re rû didin. Yek jê dema malbata wî hewl dida ku biçe Ewropayê, kur û keçeke wî bin av bûn û di deryaya Îcayê de jiyana xwe ji dest dan. Bûyera zortir jî ew bû ku keça wî ya bi navê Leylan di teqîna Qamişlo de şehîd bû. Ne tenê keça wî di teqînê de şehîd bû, lê ji ber ku xanî wêran bû, zêdetir ji 200 helbestên wî yên destnivîs şewitîn. Ji vê yekê tenê dîwaneke wî bi navê Leylan aniha çap kiriye. Îmad Hemdî tevlî tu rêxistin û kombûnên rewşenbîrî nebûye. Dibêje. Ez endamê Yekîtiya Milet im. Anha ew û hevjîna xwe li gel lawê xwe Îbrahîm di xêniyekî hêmin de li taxa Xerbî dijîn. Belê guhdarên hêja wek me hevdû re temaşe jî kir û guhdar jî kir mêvanê me îro Mamoste, nivîskar û helbestvan Îmad Hemdî tu bi xêr hatî Radya Bûyer. Xwedê ji te razî be, tu sax be, spasiya Radya Bûyer dikim û karmandê we yek bi yek ser vê derfeta we da. Tu bi xêr hatî mamoste serçav. Birêz Îmad em yekser derbas bin rewşa helbesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet helbesta klasîk. Nav, kes, ast, berhem tu çawa dixwînî helbesta kurdî wek nirînek giştî? Bi rastî helbesta kurdî ez dibînim ana yanî di astek lawaz de yî û bi taybet yanî helbesta klasîk a mewzûn Ez dibêjim û sedemê wê pir in bi rastî. İnşallah ana di xelekê de me qal bikin. Şimdi ew pirsan ji te kiriba hema me pêr pêr e. Çawa dîn sedem wê çi ne? Xwedê ez kam ji te bêjim yek di dosê yanî pir in. Bes em ê ewlo sereke ewlo yanî balkêş bim ê wa bêjin. Yanî yek jê varê ê navê çi yek jê em karin ji te bêjin hunermendê me hunermendê me yî kevnar. Bi rastî destê wa jî tê heyî ino îro asta helbestê lawaz e. Ji ber ku ana di bala xwe bidê ev hunermendê me yê kevnar wana ji xwe da tanî. Pirsek Musa heyî zêde bikim. Tamam. Wana ji xwe da tanî. Wa ji xwe strana xwe bi awaz dikir. Ê îro wana nifşik bi dû xwe nehiştin. Nifşikê ku helbestê deynî yanî ku tu bê nifşikê nolo bi kêrî helb hene helbestvan hene bes kêm in yanî. Fe destê wa tê heyî ji ber ku ana ku wana rê dabana helbestvana alîkar bana bi helbestvana re wî îro helbesta me li pêş ketiba helbestek xweş baya wê bêtir xweş diba. Ev sedemek jê yî û sedema dua jî em karin bêjin belkî ku tu bê şolê wana aborî me aborî madiyet jî dewra xwe dilîz bi rastî. Li gor min ji te fêm kir berî ji xwe em têkevin hevpeyvînê jî min hebkê axivîn ji xwe re ev kesê got niha behsa wan kir got bûn sedema qelsbûna helbesta kurdî li gel me. Tu dibêjî ew kesana helbesta xwe dinivîsînin û awazvan in jî û her wiha distrên jî. Rast. Îro tu nerij ber wilo îro ey awazvan cem e tune ya hunermend e ew hunermend yanî dengbêj e û awazvan e yana awazvan weke ana meselen miletê ereb tibê awaz weke Belîg û Kemal Tewîl û Muhammed Mûcî wilo li cem e tune. Ji ber vê yekê ji ber Keş kesîr awazê danayne ya wê ji xwe re çêke. Yani awaz wek awazvanê wek tu ji xwe tenê re hew. Belê awaza ji xwe nivîsî helbestê ji xwe nivîsî. Ji xwe ji xwe rû ev te'da wê heyî bi rastî. Ji xwe te digot jî ev kesên tev rêz û hurmeta mecgişar heyî ji hemû wan navin payebilind in, naskirîn, navdar in, keda wan heye. Ev kesana tu dibêjî divê bên dadgehkirin ji bilî ne werin xelatkirin. Dijî vê yekê divê werin dadgehkirin ji ber wan ew bûn sedema qelsbûna helbesta kurdî. Rast e. Ez tim û dem ez wilo dibêjim. Ez dimînim ecêmayê ku evana tên xelatkirin jî bi rastî. Saeta wa xweş ser keda wa, lê keda wa hîn jî kêm bû. Tiştik ji wa mestek jî wilo xwe mestir ji wa dihat xwestin. Ana îro tu nere belkî ev pazê 20 sal yani ev hunermendê me yê kevnar gelek ji wa jî sax in û emrê wa tu bê înşallah emrekî dirêj be. Ev pazê 20 sal ke ji wa yekî ji wa stranek ji dernexistî. Belkî emrê wa mezin bûyî nikarin bistinê bes ma nikarin awaz na bidin hinek vanê nû hatî helbest na hege bi ra helbestvan bûn û awazvan bin. Vê yekê ew rê ber sê heba digirin, sê nifşa. Nifşê awazê, nifşê helbestê, nifşê ê distrê. Û hersî hersî wara dijî ser nakevin ji xwe. Xwe ber xwe bela bike, pisporî tune be. Tu helbestvan bû, tu awazvan bû, tu stranvan bû jî ez dibêjim belkî ew pisporiyana tu nebe, tu ne têgihiştî bî, tu ne serkeftî bî her tişka jî. Ev tişkî ekîdî. Ana ana îro çiqasî helbestkê xweş deynim, çiqasî helbestkê xweş û awazkê xweş jî em bavêjin ser, ez bibim ji kîja hunermendî ji vanê kevnar nastirî. Nastirî. Sedem? Nastirî. Wî ê xwe bistirî. Ya ê xwe, ya yekî ji malbata xwe, ya yekî naskirî. Nastirî. Êfe ez gava helbestvan, ez nerim ku ev helbestê min nebin stiran, ez jî ez ê pê bişkim û bi rastî helbestvanê Kurd ne wek helbestvanê Ereb. Helbestvanê Ereb alîkarî pêr heyî, medaris hene, tişt hene. Helbestê wa di riya medresa re, di riya yani digê miletê wa. Helbestvanê Kurd ti rê li pêşiyayê tune ku ne di riya stiranê re be. Gelek helbestvanê me em wan nas dikin, me pêşî ew nas kirin di riya stirana re. Belê. Ev helbestvanê em li ser vê mijarê bimîn heft mijarê giring û hestiyar û rastî. Rast. Ev kesek dinivîsîn helbesta xwe û awaz dikin û strên jî. Gelo helbesta wan di asta ku baş de ye, neşkestî ye, mewzûn wek dibêjin, şert û mercê helbesta klasîk pêk tînin. Wallah go Wek mînak em bêjin Seîd Yûsif, hunermend birêz Seîd Yûsif. Bi rastî go wilo ba go mewzûn ban û ev şert pê anîbe me gotiba saeta wan xweş. Yanî dîsa jî wek tu bê bes bi rastî di qala hezara dikin bê helbestê me bi hezaran e. Yek ji wana jî ew mewzûna rast tune. Giş kestîne. Bes awaz avêtine ser û di riya awazê re wek tu bê ew eybayê veşartine. Ji fehm dikim tu dibêjî helbestên hunermend û helbestvan Seîd Yûsif şikestî ne. Ê wî wê gelka şikestî ne. Mamoste Mehmûd Ezîz. Ê wî ji Mehmûd Ezîz jî. Ji ber ku ê min ser bihûra ez qal dikim. Ez ji xwe min ser bihûra qal dikim. Ser bihûra qal dikim. Helbesta klasîk. Erê rast rast şikestî ne. Ji ber ku bihûr û teqtiya. Ev bihûr ev mofik in bes tertîbik ji war divê wek tu bêjî. Îca ena bi çi û tu ne tişkî wilo zehmet. Yani 5 deqa ana çi helbesta mamoste tu bide min ez 5 deqa dikarim ji te re derxim. Nûva dûr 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 şikestî. Ser helbestê wan şixulî te te helbestên wek mînak birine û te qetandine. Ez lê guhdar dikim ez cî didan. Noro. Xuyayî ji ber ku cîna jî xuyayî yanî. Noro. Birêz Îmad dema helbestekê dinivîsîne ew asta şêwirmendiyê bi hin kar bike bi hevalekê re bi dostekê re bi nivîskarekê re bi helbestvanekî kevn re Ew ast derbas kiriye yan jî hînakê ew mildarî li cem heye ku helbesta xwe rajê bibe cem nivîskarekî, helbestvanekî, şêwrayî bike, li ber bixwîne, nerînê wî bistîne, ev yek li cem te heye yan te ew qûnax derbas kiriye? Na, ji alî tiştê wilo wek mesela teqeniyatê tişkî fenî be wek tu bê bihûr ma bihûr ez nema nerîna kesî distînim. Bi rastî ez hesim ez wek tu bê ez gîhame hen tiştê ku ez bixwazim berî wê şolê ne deh salê pêşî e wilo bû. Min ser movka datanî yanî gelek tişt hebû min nizanî be jê pê ber çilo wekî di ez nerîna ez nerîna ne besa helbestvana nerîna millet gişî distînim. Ez helbestkê datînim ez dinim pêş vî dixwînim pêş vî dixwînim ka win dê xweş in ne xweş in. Mijar tê distînim. Û carna jî ez taliya wa jî tibê bi nerîna wa distînim. Ji mir bê wela xwezî te vir wilo kirba ez bi ra jî ez dikarim. Kî ji mir bêjî yanî. Ne ino helbestvan bû, ne ino tu bê tişkî mezin bê, lê ino ez ji milet re datînim bi rastî. Ez nerîna wî dixwazim berî her kesî. Lê wek şert û mercê helbestênî em ser diaxivin tu nerîna kesekî nasî ji ber tu giyayî astekê. Erê ji ber ku erê û ev ê nerîna bîstî mesela bê ku ew pê nizane. Ez nikarim. Helbestvanek ji ji movka û bihûra fehm dikin yani têgihiştîn li rojava. Wekî ser desthatliyê desthatên têne hejmartin. Xwedê kêm in, gelkî kêm in. Hene kesê baweriya te bi wan tê, tirokê wilo tê qasdî wan bibe, tê nerîna wan bistînî helbestek xwe. Xwedê min berî demekê ez çûm cem yekî, wilo me wilo helbestên xwe pêşe kir, ne ino ji bo nerînê. Bi rastî yanî min jî min lê dinerî û gor di elamê de min lê dinerî yanî navkî mezin, navkî mezin. Belê. Qal ji min kir ku gova di cîna di şikestî min got ka pêş min. Helbesta te, behsa helbesta te dike. Belê. Û ez jî bi xwe zanim ez texteyê dinaşkim. Ê min got dika pêş min. Pêş min kir got vir de û di vir de bilê nerî. Yani ez mam û mam ecîmayê gava wek yani ev tişt me yeqîn nedikir. Em got mamoste me wate li ê cegerxwîn tîrêj nane di vir. Got îşe bejwa tune. Min deng nekir. Min dî pênc deqîqe têr neçû wî helbestik xwe pêş min kir. Got va em helbestik çê kirî. Min helbesta yî nerî ew tiştê ku wî ji min dikir eyb belkî deh carî pey derbas bû. Heman şaşî. Ew bi xwe ne şaştî bû. Bes wî ji min kir şaştî. Belê hinek name hatin ji me re ser rûpela Facebookê. Jiyan Rojîn dibêje merheba ji we re rêzdaran spas. Jêger Elî gul û dil şandine. Cîhan Xelîl Lezgeh bironî kiriye gul dil şandine. Spas. Elwan Omer Şevbaş Omer Alûçî rêz û silav ji mêvanên hêja û Delal Îmad Hemdî re. Bi rastî ema te qala Omer Alûcî kir ev jî hunermendek navî Rêzgar belkî ana ew jî we di montaja pêşî de ew ji bîra kiribû kasêtik sax di 90 wî jî ji min re strayî. Newlo kasêtik sax. Kasêtik sax. Te behsa wî nekiribe. Di 90 ya min xwe ji bîra kirî ya we xwe ji bîra kirî mamoste Rêzgar û silavê me jê re. Belê Selah Şerro Şerro bi tewfîq şairna el-xelûq el-mumeyez Îmad Hemdî Cîhan Xelîl cihê wan goştarengî be. Seîd Ebdî êvar baş. Sultan Hesen êvar baş. Êvar baş ji hemû yarin spas ji bo hestê we ji bo nameyên we ji bo gulên we. Guman dikim eger telefonek me re nebe ez ê me her helbestekê. Telefon hey? Belê. Alo. Êvar baş. Serçava. Gelkî bi xêr spas kî mirî. Serçava mamoste Elham. Fermo. Spas. Serçavê min sax. Spas bo te jî. Spas bo te mamoste tu sax be. Sax be. Belê bi xwe dilê min hebû em bên helbestekê me bixwînin lê wa wê destnîşan kir tê a Qamişlo bixwîne li gor Yek evînî hazir ku bes yala me Em ê dûr bigirin a evînî. Yala yala me na Qamişlo. Dev ji Qamişlo ticarî Naqerim warê min e. Wek welatê xwe li ku de zê bibînim niha tune. Dûr kevim jê bes di roja bê hedan im bê hedan. Şev li min salên dirêj in, roj li ber sala çi ne? Van şevêrka van civatê xwe ji bîr nakim tu car. Hogir û dost û hevalê min hene lê bê jimar. Soz mi da jê naqerim ez, ger serê min tê here. Ma çi şêrîntir ji axa ez li ser çêbûm hewar. Ez tu car pişta xwe nadim vî welatê xwe y delal. Ma bi wan çi bikim buhara zer bihuşta bê heval. Dil mi dayê ma ji nivre jê dikarim dûr kevim. Hez dikim jê ez çi bêjim roj bi roj û sal bi sal. Vir welat e vir bihuşt e na ne bes ax û kevir. Qet rehet nakim dilê wan dijmina naçim ji vir. Vir bi xwe warê cegerxwîn, vir cihê bavê felek. Ma di dil de hesreta wan dil kula her du nemir. Ez bi Qamişlo xuya me serbilind im nakevim. Lê dema jê dûr dibim ez wek pela li ber ba kevim. Min bi ar û agirê wê sot li xwe cerg û hinav. Ma li ser hêsir dihêlin yek şevê ez rakevim. Ber dilê min pir buha ye min nedî wek wê bedew. Çû heta saxim evîna wê di dil ma bê derew. Ez ji Qamişlo çiqasî hez dikim zêr û pere. Ma ez ê çi bikim bi wana? Tev min avên bes me ew. Tev min avên bes me ew. Dest xweş. Sağ mamoste. Her kesê bixwaze tevlî me bibe dikarin ser rûpela Facebookê me re binivîsînin Bûyer Press slash Arabî. Her wiha nemra WhatsApp 0 9 3 8 bi erebî bêjin 280 814 her wiha nemra erdê 429 101 guman dikim telefonek me jî heye. Alo. Êvara te bi xêr be mamoste Qadir. Gelkî bi xêr ser çavan. Êvara te jî bi xêr be mamoste Îmad Hemdî. Ehl û sehla ser çavê me hele mamoste. Silav û rêzê min ji we re. Gelkî bi xêr. Mamoste Îmadê darî? Belê. Ehl û sehla ser çavê me ehl û sehla. Ez ketibûm cewekî dê te ev helbesta ser Qamişlo dixwend dest û hestê te sax be mamoste. Wilo dengê te nazik bûye. Erê. Di halê de. Ez dixwazim berî ku ez. Helbestekê wilo taybet bixwazim ez dixwazim tişkî bêjim. Mamoste Îmad Hemdî yek ji wan helbestvanê ku meriv kare bêje ji bo yanî helbesta xwe ji dil û can ji bo hunerê datîne. Helbesta xwe ji dil û can ji bo cîl datîne. Helbesta xwe ji dil û can ji bo wek dibêjin tebîrê datîne. Yanî wek dibê bi erebî dibêjin yanî. Helbesta xwe datîne ne ku veşêre Îmad Hemdî. Îmad Hemdî roja ku helbestê dinivîsîne dixwaze bi bingeh, dixwaze bi zanebûn, dixwaze bi rêkûpêk. Lê ez yek yanî wek dibêjin ême belkî di gelek devera de min gotiye li gelek êzgeha û li gelek û li ser ji xwe êzgeha me Bûyêr FM ez dubare jî dibêjim hunermend Çi qeysî, çi qeysî bera mero bi nav û deng be, çi qeysî bera mero navê mero hebe û mero karibe helbesta ji xwe re çêke, her kes kare çêke, ez îro hunermend im, ez bixwazim ez karim çêkim, lê ez ê ne wek helbesta ku helbestvanek ji min re deyne. Ez dibînim ne yanî tiştekî gerek yanî helbestvan li mala xwe be, hunermend here û doza helbestê lê bike, ê me mamoste Îmad Hemdî bi wî dilê xwe yê mezin, Bi wî hestê xwe yî bilind, bi wê dan û standina xwe ya wek dibêjin yanî bi tiştekî gelekî bi rengekî hêja û bi serbilindayî yanî evaya navê yê serbilindayî ye. Gelek cara di navbera min û wî de em rûdinên, helbestê ji min dixwîne yanî mamostakî wek wî cana ez ez dibêjim yanî Gotinek di bala min de hebe ez bê mamosta ez dixwazim ez vê biguherim ya ez tiştekî bikim. Te nerî yanî bi nerîna min bir. Tev ku ew helbestvan e û ez hunermend im. Lê mamoste dilê wî ji ber ku wilo yanî mero zanige helbestê datîne, helbestê ji helbestê re datîne, ji hunerê re datîne. Ji ber helbest me dema ku piştî min helbest dayî stira. Yekemîn kasêta duyemîn kasêta min bibûrin dikaribê yanî bi piranî ji helbestê wî bûn. Lê vê taliyê di sala bihûrî de stranek navdar e belkî her kesî bihîstibe ji min dil bir te şêrîna dilê min her kes wek te karê nan her kes. Yanî deverekê hevpeyvînek bi min kir ji bo taybet ji bo vê stranê. Ji ber çi? Ji ber dîtin ku yanî ne ev ev ne ev rengê hanê yanî nûjen e li ser te yanî li ser min. Got te rengekî tiştekî gelekî xweş gotiye û ez jî dikarim bêjim xwediyê vê bingeha hanê vê strana ku wilo bi belav bû û bi hest û bi navûdeng mamoste Îmad Hemdî bû. Roja ku te dît yanî bi rastî ez dibêjim rêzgirtina min ji hemû helbestvana û nivîskara re heye û silav û rêzê min ji hemûan re heye. Spas mamoste. Lê ê me ez wek dibînim nizanim li gor daxwaza min li gor daxwaza xwe tenê min helbestê mamoste Îmad dîtin. Ji ber ku tu nûjeniyê bixwaz nûjenî tê de yî. Tu klasîkbûnê bixwaze tê de heyî. Tu her tiştî bixwaze çîrokekê û wêneyekê dide te. Spasiya wî dikim û heger ew helbesta me ya ku wê stranê a ji min dil bir heger bi helbestî karibe ji me re bêje û silav û rêzê me ji we re û gelekî spas bo te mamoste Qadir ku ji we vê bernama gelekî xweş silav û rêz bînin xêr xweşiyê. Te spas dikim mamoste tu sax be bi rastî mamoste Îmadê Darî yanî tu bê hunermendkî ew jî navdar e û got yanî va wî nav tu bê got û zêde jî got û bi rastî yanî ez jî navekî min hebe jî bi xêra wî yani di riya wî re stranê min derketin ji alemê re tu sax be. Û dikim kontrol perçak strana ji min bir dil. Ji min dil bir te şêrîna dilê min Ne her kes wek te karîna ne her kes Bi wan çavên belek wan awirên tûj Te ez kuştim bi dev saxim bi dev bes Ji min dil bir te şêrîna dilê min Ne her kes wek te karîna ne her kes Wan çavên belek wan awirên tûj Te ez kuştim bi dev saxim bi dev bes Te ez kuştim bi dev saxim bi dev bes. Çi xencer bû Di dil min te bir û bir Ji ber derba te têşim bê tebat im. Tu xweş zani heger jana evîna te ket dil tê de û ma tê de ma tim nema tê bîra xwe. Baş mamoste ji ber wilo behsa stranê kir mamoste Îmad Darî. Ew çi raz e çi sir e bo te û qes giranî avêtî ser hunermend Îmad Darî ew qes helbest te danê 2002 pê ve. Bi rastî Dibe ku navê we her bike Îmad? Rast e na wele min be min hazir kiribû ez bêjim te dî me qala hunermendê navdar kirin me got ê kevn yanî ê kevnare û bi rastî ji ber ana di dema ana jî hunermendin hene hunermendin xurt in xwedî nav in xwedî dûk dibê yanî ew jî înşallah wê bi dû me bikin ma wek ser mamoste Şeyda û Sefqan û Îmadê Darî ev hersî Îmadê Darî Hunermendkî ez pêr gelkî gelkî mirtahim hunermendkî ez dibêjim çilo gotina me di helbest gava distirê tîpê heyê gotinê wek wê derdixe tişkî tê naguhere çilo yani çilo min danî wilo derdixe. Ew qalbê han. E e û Îmadê Darî ji wa kesê ku zû dileqitîne zû hafiz dike dengî xweş e adayî xweş e ez dibêjim yanî ew kwîna ji nav kurda di ana ser tiliyan tên hejmartin. Xwedê temenî dirêj bike û ji me re bihêle. Guman dikim telefonek din heye. Elo. Alo alo. Êvara bi xêr be. Êvar baş ser çavan. Hûn çawa in mamoste? Gelkî bi xêr. Ahlan û sehlan mamoste. Halê we ye? Spas kî mirî? Refîq İbrahim bi te re yî. Ser çavan mamoste Refîq. Gelkî bi xêr. Çavan baş in? Ahlan û sehlan. Wallah Ser elhamdulillah. çavan. Fermo. Bi rastî mamoste Îmad îro êvara bûyer geş kiriye wallah. Sağ mamoste sağ ba. Ez wek nuqta got Bav İbrahim bi rastî ew nuqta rast e. Yani divê her kes muxtes bi di karê xwe de. Hunermend hunermendiyê bike. Sazvan awaza çêke û helbestvan jî helbestê deyne. Tenê helbestê deyne. Êma wek mamoste Îmad got bi rastî wek meselek erebî heyî dibe Ebû Seba Karat. Hunermendê me her sî kara bi hevdûr dikin. Ji ber wilo rewşa helbesta Kurdî Ser nakevin. bi rastî lewaz wek mamoste Îmad got û kesek felen jî helbestê datînin bi rengekî xweş li ser tiliya tên jimartin. Dikaribe ser tilîkê tên jimartin ana divê wextê ne ser Kê destekî. En ser pênc tiliya û kêmtir. Ez naxwazim ser we dirêj bikim. Êvara we geş û xweş be Belê spas. û silavê min gelek ji we re hene. Sağ mamoste ser çavê me. Mamoste Îmad wilo helbest ke ser kêfa xwe ez diyarî wî dikim û diyarî taqimê bûyerê fêm kişa dikim Spas yek bi mamoste yek Refîq. û diyarî kesê guhdar kişa dikim û şeva we bînim xêr. Şeva te jî bînim xêr. Ahlan Bînim û xêr û sehlan xweşî mamoste. de ser çava mamoste Refîq merhaba. Belê guhdarên hêja kesê dixwaz tevlî me bibe dikare ser nemreya telefona erdê 429 101 me re têkiliya girêde. Em vegerin cem mêvanê xwe mamoste Îmad. Gelo çima tu ne ji layegirên yan jî ensarê helbesta helkeftî a munasebatî? Em bêjin te ser Kobanê nenivîsand, ser Efrînê anka gelek rewşên xerab lê hene te nenivîsand. Teqîna Qamişlo, gelek rewşên awarte li Qamişlo û li Rojava çê bû te nenivîsandî. Xebera te bi rastî yanî tiştin ana heta min ser zarokê xwe nenivîsandî. Niza ez xwe dibînim ên ez ne helbestvankî bo yerî me. Tiştê ez datînim ez datîm tişkî gok dibê demek dirêj bixwe. Ana bi helbestê min tu dinere ê evînî wa yanî hemû dema re çêdibit. Kengî dikar lê guhdar bikî çêdibe. Bes ew mesela bo yera çêdibe ji nifşkê ew bo yer çêdibe. Demek heyî wê derbas Ne ji wanî erê nû mesela helbestê min dibêrî kam dem hema rasin ser helbestkî. Helbest jêr divê. Rastî helbest jêr divê. Ev kesek van bûyera dinivîsîn. Ew şuara el hedes bêjin. Helbestên bûyerê. Ew helbestê han piştî demekê dimirin tu dibêjî? Helbest jî dimire û tu guh bide helbestê yanî ji alî feniyatê helbestê jî kêm in. Yanî bes wek tu bê wê bi wêyerê pê dimeşînin. Baweriya te bi helbesta nûjen tê? Xwedî a nûjen baweriyan pê tê bes ne a nûjenî ana di nav me de bi rastî. Yanî a me helîn û a ji ber ku çilo a nûjen jî weznek jê divê. A nûjen jî dewabitên wê hene. Yanî nûjenî gerek di naverokê de be, ne di weznê de be. Bes ê ana herek tişkî. Yani ana min dît carkekî dixwend digo helbenda te wer kelpîçê dîwarê me zer bû. Yekî digo her sibeh ez radim mirêkê din riha xwe diqusînim, riha xwe kur dikim û karmîçokê siya te. Ev ne ştegalî ne. Ma li gor te ev ne ştegalî ne. Li gor wan dibêjin rêş ma gor wa ma nûjenî û ne nûjenî ne wilo. Divê heta suretê tu bînî jî ji waqe. Suretkî rast. Bê telefonek me re heye. Elo. Merheba. Merheba serçava. Êvar baş. Êvar baş. Serçava. Kî me re yî? Şahînê Dilbikul. Serçava mamoste Şahîn gilkî bi xêr. Sehla û sehla. Spasiya we dikim ser vê programê xweş. Spas xweş sax be. Vî mêhvanê hêja û delal. Wey tu sax be. Me min avî kiriye bilbilê evînê. Nolo. Wey tu sax mamoste. İnşallah. Em xort vegeran ne bi helbest. İnşallah kulê dilê te giş herin. Ez gelkî spasiya we dikim û spasiya bûyer dikim û karmendê teva dikim. Sax be min spasiya te dikim. Spas bo telefona te jî mamoste sax be. Min xêr û xweşiyê li ser çava. Helo sehla. Birêz Îmad Hemdî di helwestê xwe de pesnê seroka dayê? Na ebeden. Roja ez pesn bidim pesnê ewil bidim ez ê rehmetiyê bavê xwe bidim. Serokê me ew e. Pes nadayî pesnê serok. Na pesnê kesî nadim. Çima helwesta klasîk nivîskarê wê kêm li Rojava giştî? Ji ber ku zehmet e. Zehmet e. Herkes xwe têr nabîne. Herek xwe têr nabîne û zehmet e û tu bê çilo jî Yani şixul jê dê û bi rastî ez dibînim kes ser xwe natebim. Yani êm gava ev bihûra min min deriyê gelka xist ji bo min bielimîn. Ewilî min nizanîbû. Li ser mevka tenê Erê ser mevka min nizanîbû tiştek heye nayê bihûra. Min jî ji xelkê dipirsî. Heya 2002 jî. 2002 jî. Wa jî nizanibû. Wek tu bêcan min ji ber xwe çû dîwan cegerxwîn qetan. Û heya îro em helal hazir ji war dibêjin. Ê kes ji xwe gelek jê dibe dibe carek dît qala wilo nekij. Dibê vê riyê li me ve nek. Yekem helbest qetan a cegerxwîn felek destê xwe nade kesî. Erê wallah ew bû. Û dest pê kir. Dest pê kir. Ser mir derket ser behra wafir. Min got mana te bihûr mesele. Li gor tu dibîne lawaziyek di vî warê helbesta klasîk de heye û bihûra de. Çima tu nara min got pirtûkeke di vî warê binivîsîn. Çikî menhecî Rêbazkerî helbestvanê klasîk li ser wê bimeşin. Sûdekê jê bigirin, qizincê jê bigirin. Bi rastî zanê şixul jê dê. Va heya me ev dîwan derxist wek tê bi çi mereziyê û me sed nisxe tenê derxist û min ji kîs xwe derxist. Anî alîkarî tune bi mazî. Çend gotin ez ji te re bêjim. Dixwaz li bersivan yek gotinê bide. Gel te çi ne? Îca zehmediye gotin. Em bêjin Qamişlo li gel Îmad Hemdî çi? Qamişlo li cem weke dok deryayî. Got ez jê derkem ez ê fetisim. Helbest. Wek ez ma wek masîkî di nav de bê. Helbest. Helbest bêhnan pê derdikeve. Rojava. Rojava tişkî gelkî mezin li cem. Seîd Yûsif. Fenankî û helwe hunermendkî bi nav û deng e û wek dibê em serê xwe pê bilind dikin. Ragihandina Kurdî. Xwedê piçkî jêr Zelalî. Na na hîn jêr divê bi ragihandina Kurdî. Tiştên hene xuya wek dibê jêr divê. Divê gavin meztir bidin. Festîvala Helbesta Kurdî. Dikare bike ne a helbesta Kurdî bike festîvala helbestek tişkî di bes neke a Kurdî. Ne a Kurdî. Kuret Ibrahîm. Xwedê bihêle. Ibrahîm sax be Ibrahîm dibê ew mayê li ber bêhna me ew be. Xwedê temenê dirêj bike. Ay sax. Çima Îmad Hemdî di festîvalên helbesta Kurdî de beşdar nabe? Kê guman dikim yekê ya dua beşdar bûye û bes. Bi rastî kesî dawa min nekirî. Carkê tenê dawa ji min şandin û Xwedê bike ji min neşînin. Ez di carê ez hazir bûme. Yanî tiştê a ew tibê mistewa got min tê dît ne laqî helbesta Kurdî bi rastî. Helbesta Kurdî ev navê got dû ve dike helbesta Kurdî divê tişkî wilo mezin bi divê berî wê hazirkirin jêr hebin. Tu îsal beşdar bû. Ez îsal beşdar bû ew jî di roja wê de elmîn bû yekî hat ez birim xwarin. Min nizanîbû jî. Min nizanîbû îro. Roja Wallah hayim jê tune bû jî. Çima Îmad Hemdî helbesta evînî bêtir ji ya netewî dinivîsîne? Ji ber ku ez dibînim evînî yanî ana evînî çiloyî çi tiştê bi însan re derbas be, çi boyerê pêr derbas be, di evînî di bêhnayî derdikeve. Manifestek. E di evînî de. Yani ne bes û şer dikin û tu evîndar be. Evînî û evînî dûm dike, dimîne. Evînî tije bes a netewî be, a boyerî be. Yani demek û wê here. Çima helbestvan Îmad Hemdî pir gazin e? Ji kê? Ji nivîskara, ji civakê, ji Erê wele ez gazînokîm. Ji kê? Na ez gazînokîm rastî ez dilêşê helbestê me û ez dixwazim wek divê ino çilo tim dayim tişt bên guhertin wek divê li pêş kev li pêş kev û wek min nabe. Û bi rastî tu li dîrokê ji vegere Cegerxwîn gazînokî bû. Mutenebbî, Mutenebbî di nav ereba çi qasî navdar bû gazînokî bû. Yani ê ku keda wî hebe gazina dike, gava ku wek dibê heqî hatibe xwarin, ê keda wî tune çima gazina dike? Em ê hindekî biborîn vê pirsê jî yanî sê zarokê te emir dan bûyerin cuda de. Ta niha te çi sirwan nenivîsandî sedem çi ye? Bi rastî ji ber ku Helbestvankî hestiyar e û kezebe Bi rastî ez çilo ana li zaroka dinerim, el çi zarokê dinerim yanî ez wek birakê wek zarokekî xwe dihesibînim. Berî zarokê min gelek zarok jî di vê şoreşê de me dîtin li ber çavê me di va televîzyona de wefat dibin. Û tên kuştin. Û ana zarokê Efrînê ji xwe me qala Efrînê kir em bejna xwe ji pakrewana re ditewînin û em sersaxê ji birîndara dixwazin û silavê me li wan re ji leşgerê di şer de. Em va zaroka dibînin. Yanî gava zarokên wefat bûn jî min tişkî wilo min nedîtino wek dibê tişkî inê yanî wek dibê xerîb e. Ji ber ku berî wê erê wek dibê min zarokê xelkê dîtin ê min jî teba yê wan. Te çima nenivîsand ser wan? Çilo ma ku min berî wan nenivîsandî na wela min fitrakê min hawiland bi rastî min hewl da. Min hewl da destpêka wê bû. Bes her min radihişt qelemê ez dihatim yanî hîn min malikek dananî bi rastî ez bêjim çavê min tije hêsir dibûn min nema ber xwe didît. Min qelem danî û min nema berdewam dikir. Ji bilî vê bûyerên xemgîn te di sid helbestên xwe di teqîna Qamişlo ya mezin de winda kirin. Rast ew gel te ew dibe qonax bêjin berî teqînê piştî teqînê ew di sid helbest ne hindik bûn. Ne wan hebûn belkî. Ne hindik bû berî teqînê bi deh deqa min li ber xwe bişûlê me wela deh deqa rûbik saet bû dor saet nehê sibê bû. Min li ber xwe danîn min digot ez ê li wa vegerim. Û şolkî min çêbû ez ji malê derketim min ji ca zarokar min got bila kes nêzîkî va helbestane bi heyas vegerim. Û di wa deh deqê ku ez derketim teqîn çêbû. Roja bi dû te dî lawik li misteşfê bû û ev mesele çêbû em vegeriyan xanî bû xera bûyî wêran bûyî bes min zanîbû bê di kîja odê de yî. Min ji birakê xwe re min got min got her bine bê til binê nav ku min nav wê re min lê nav wê axê bê tişkî dernaxe. Ser min nebû tiştek. Berê tiştin wilo tiştin wilo kêm kêm yanî derxistin û ji me re û bi rastî me li wir berdewam nekir em mabana belkî me tişkî derxistiba ji ber yanî me dî ê dora me dibêjin û yanî min zarok çû mal çû tilpelka digerim. Belê tamam ji ber rewşa xemgîn derkevin em dixwazin helbestekê gudarî bikin. Yani me helbestek helbestek evînî ji bo dilê guhdar hêviya min e. Sab. Dimirim li ser wê. Dimirim li ser wê ez li vir. Zanim ji min wê ha tune. Heta li vir bû wek perî bû, lê li wir ew yek din e. Soz be li ser min ez heta sax im li darê vê dinî. Ne ji bo gula min be ti car, ev dest gulê sor naçine. Dîlber ji min dûr e gelek, wê ha ji min qet nîne wê. Namek nivîsî min bi dest, lê kes tune bigihîne wê. Rast e ji çava dûr e ew, nayê guha dengê zelal. Lê win dizanin dilgir im, ma dil çilo nabîne wê. Namek nivîsî min bi lez, çawa ez ê rêkim gelo? Her kes dibêjî min bes e, ma dev ji xwe bernade lo. Min tê de got dîsa veger, benda te me ser agir im. Nayê xewa min bê te lê. Bê min xewa te tê çilo. Bê min xewa te tê çilo. Çilo. Bêm xewa min bê wê nayê Ê, xewa wê tê. Xewa wê tê. Birêz Îmad te berî demek ne dirêj te şevhêrkek helbestê li Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûrî li dar xist. Rast e. Guman dikim jî Ez û mamoste Mihemed Selîm. Amadekar hindik bûn û hat rexnekirin. Yek ji wan rexneyê hanê ku Îmad Hemdî tişkî nû pêşkêşî me nekirin. Me tişkî nû tê nedît. Rast e. Sedem çi ye? A nû ê hindik bûn xel bi rastî me berî wê me ti elan dernexistibû. Yanî wek tu bê ê ê yekîtiyê bi xwe de hazir bûn. Rexnê gelka xweş bûn bes a ez mam ecimayê rexna helbestvankî yanî helbestvankî di yekîtiyê de xwedî cê xwe yanî wî got got min tiştik di helbesta min di helbestê Îmad Hemdî de tişkî neh Şêwazkî taybet cem te tune heya te bidin naskirin. Çawa yani yani basmam xuyayî di helbestê min de. Basmam xuyayî yani kî li helbestê min got zanî va Îmad Hemdî bes bi rastî wî çima wilo got yani rexna wî ne di cihê xwe de bû yani. Ji ber ku dibêjim belkî wî nikarîbû feniyan rexnan bikin bê Dimîn nerîna wî dawî. Hê? Dimîn nerîna wî dawî. Erê nerîna wî dimîn anî. Helbestên ya jî şebihirke helbestî li Qamişlo li dar dikevin. Tu dibînin navê şebihirke li van şevê han dibin şebihirke helbestî. Ev navçeyê xwe de yê û kesek amade nabe. Em bêjin ser kiliyê de senayê hejmartin. 10 hebin, 12 hebin şebihirk wilo ne. Na wala şevêrk ne wilo ne. Sedema vê lawaziyê han çi ye? Ez zanim li ser Facebookê dît yekî ez dibêjim Misrî bû. Wîna weke umsiyakê bû binebê çi bû di merkezkê de bû belkî we jî dîtibe helbestvanek wilo rûniştî bû xwedî qedrê xwe bû û min li cemawera nerî gelek me wî hazir bûn û giş ê wek wê ê wek wê navdar li pêşî gava vî helbesta xwe dixwend wa wilo gişa guhdar dikir. Û yek tenê bi wilo bêtir bi qedr û qîmet. Anê me şevêrkekê çê dikin em şeş heft helbestvan dirin. Ê me qîmet ji xwe re nehişt bi rastî. Kêmanî bû ya. Erê ev kêmanî ye. 15 heb. He û carna jê bi xwedê carkê me lava Mandela çê kir bê laqit. Laqit tune bû şeş heft helbestvan arib. Ê wê kî hazir bi? Ji xwe kes hazir nabe. Û asta helbestê jî bi rastî daketî. Yanî xelk wek dibê eqidîn ji vê helbestê. Helbesta an eqidîn. Yanî guhdar in hen lê guhdar dikin jê fêhm dikin tê digihêjin. Guhdarê me ji helbestvanê me bêtir fêhm dikin. Û ez giham vê qenaetê. Ê guhdar bêtir zanin ev helbest xweş û ev helbest nexweş in. Û helbestvan bine ana yanî ne got wez wek dibê îhtiramê min ji warê helbestvanên hene xwedî ked û helbestvanên hene bes kêm in kêm in. Helbestvanên zane hene ana li Qamişlo gelek hene. Ew jî û keda wa winda bûyî bes kêm in yani ana belkî tu 5000 helbestvan bînê bes ew helbestvanê ji dil û can dibêjim nedehek bela 20 ji wa derkevin. Wate di dilê helbestvan de yî. Ev gotinek kevn û gelek helbestvan jî xwe bi vê gotinê digirin xwe ta xwe ji çina xilas kirin helbestekê mewqifekê. Lê helbestên Îmad Hemdî diherikin ser guhê xwendevanan, guhdaran tê fehmkirin yan jî ê wî jî ev gotinahan lê tetbiqe kar tînin û wateya helbestê te di dilê te de ne. Na ê min çilo ye wata got dilê min de bi dilê cemawerê min de yî jî. Ez wî cî didim fêmkirin. Ji ber ku wek ana te got ev ştalî ev ê helbestvanê ê qels xwe bi mehna vê ştalê xwe ji xwe direvîne ser tişt nave dişêre. Ê min cem wate di dilê ê guhdar de yî. Ne dilê ê helbestvan de yî. Çê nabe tu tişna tiştin ana va îro ez Îmad Hemdî El Qamişlo min ne zozan dîtine min ne bax dîtine min ne ez rabim di helbestê xwe qala va tişta bikim û ez zêde bikim û ez ya ev çê nabe. Di gelek şevhêrkan de yan jî di festîvalan de cihên fermî de helbestvan yan nivîskar tê xelatkirin. Xelatkirina wî jî dibêjin belkî wek direekê di perçak ji qezêzê bi navî ser nivîsandî ev xelatê hanê ji kesê helbestvan re lo. Tu çawa dinirxîne? Xwedê xelatê me giş şolê dilxwestinê ne. Yani mixabin yekî wek me 25 sal û elber wa xelata wek tibê min fexr ji mir goz xelat nebûm rastî. Bes çilo yekî wek me heya niha ez xelat nebûme û evê ku xelat bûne em bêjin piranî ji wa yani ne giş yani. Tişkî ji helbestê dernaxin. Ana berî demekê ji bo bîranîna mamoste Bêbuhar rehma Xwedê lê be li Amûdê. Ê got vî tiştî rabû ji mir telefon lê xist. Got yek keyê wî xelat bikin çi nerîna te yî? Ê min dilê xwe min got çawa tu ji mir dibêjî tu ji ne ne ji te ana ez dibêjim ne ji mezinka mezinayîkê û ne ji tişkî bes çilo tu ji Îmad Hemdî re dibê em ê filan kes xelat bikin ma tu dibê çi û ew ê di henî helbestê xwezî te dîtibaya jî Xwedê dibim tiştek cem wî tune bû tişkî vala tune îca ji mir digot ka em ê wî xelat bikin çima negot ka em ê te xelat bikin. Wê kengî Bes elhamdulillah ez ji milet hatim xelat kirin. Elhamdulillah, elhamdulillah. Ev xelata mezin ev yani cemawerê min elhamdulillah hene. Em Kurd em nivîskarê xwe kesên xwe navdar piştî ku dimirin em wan xelat dikin. Ev yek li me heye. Ev yek heye Xwedê kir te qala vî tiştê kir mamoste ev dilê min de bû. Em ê wilo ke zanê helbestvanê Ereb bala xwe bidê û ê Kurd. Ê Ereb heya sax bi tiştê li cem wî gişî derdixe. Ana me bêjin Mihemed Hemza ê ku Ebdulhelîm jêr distra ya Semîr Tayira ev helbestvanê wê piştî ana wefat bûne. Ti nerê piştî wefat bûn helbestê wa sekinîn. Ji ber ku gava sax bûn helbestê wa giş derketin. Ê me em datînin. Ana me ev dîwan Îmad Hemdî çêkir ji bo piştî wefata wî yanî. Bela ne dehek jê bên strandin û ê di. Bes ê me ê Kurd datînin ji bo piştî wefata xwe mixabin ev tişkî. Wê çay te xelat bikin. Erê wê çay. Belkî xelatê bidin İbrahîm. Belê. Tişkî te li ber çapê heye te projeyê te hene? Xwedî ana tine ji ber ku nehme ev çap çapkirî eva. Ser gekan kar dike helbet. Ne niha wela wilo fitrak têr here bi rastî êm ez her demekê û demekê ez wilo şolê salkê du sala ez cana jê dûrî helbestê dirim ji bo ez vegerim bi rengekî ne. Em elhamdülillah te yekîtiyê nivîskaran de Na na ebeden elhamdülillah. Sedem. Elhamdülillah. Sedem elhamdülillah. Ji ber ku bi rastî yekîtiya li karê wa dinerim yanî ji alî ji bo helbesta kurdî li pêş nexistin. Tiştek ji helbesta kurdî re nekirin. Ji xwe re dikin, gerefêta li xwe kirin û li filan derê rûdinên, filan derê umsîk çêkin filan. Bes ev tişt te alî ne alîkar bi helbestê. Ka em dixwazin tiştê ê guhdar bixwîn ka we çi derxistî. Çi ji wan tê xwestin? Xwedê gelek tişt wan tê xwestin. Yek jê nova tibê êvê endamê xwe wilo piçkî wî xerbelakê ji war çêkin. Ê xwedî ket tenê di nav wa dimînin. Û a duan û yekî tişkî wî hebe bes gava tiştî bi qîmet be jêr alîkar bin jêr çap bikin. Ev yekîtiya na helbestvan û nivîskar nav wan de hene? Ê ala esas a yekîtiya wek tu bê nivîskar û helbestvan di nav wan de ne. Bi nav. Li gor nerîna te û li gor şopandina te ji wan rû Xwedê kêm in. Berhemên wan. Na na kêm in û ser tiliya tên hejmartin. Ew jî ser tiliya tên hejmartin. Zimanê kurdî têra te dikir li nivîsê de? Zimanê kurdî ê tiştê ji min re lazim bi. E. Bes wek tu bê ez gelkî tê fireh nabim. Ana tu ner gava em û tu bi hev re diştalin gelek gotinê erebî jî anî ştalê wek tu bê ê ana em li malê diştexilin. Bes gava di helbestê de ew tişkî din e. Bilde telefonek me re heye. Alo. Alo. Êvar baş. Êvar baş. Serçava. Alo. Hat birîn. Alo. Alo belê. Mamoste Îmad. Eywa. Ez ê xelata de bidime te. Wat kî? Ferm. Ez bavê Samiya me. Ahla وسهلا اهلا وسهلا. Ez ê berî te bimirim. Na na wek tu bê emrê te Temen dirêj. dirêj inşallah. Ez berî te bimirim. Roja înê civîna min û te kesî bi xwe re newîne bes ez û. Alo. Alo. Hat birîn mixabin. Dûra hewl bidin carek. Bavê Samî ez dirim kîja î zayîb dû min deyî. Saetayê xweş. Îca li ser Cûdî diştexilî di gunavên bavê Nîsan e. Li ser Arta ku bavê Samî ye. Li ser wan FM ku bavê Kerem e. Belê. Ji xwe ji bo wilo gozê xilat. Ez min te hebû di nivîsandina helwesta erebî bi zaravê Mesrî. Rast e. Ev çi ezmûn bû? Çima berdewam nekir? Welleh wê çayê zanê heta helbestê min ê bi misrî gelkî xweş bûn û sûretê tê di bi rastî ji ber ku zimanê erebî ji ê kurdî ez dinerim wilo firehtir a bêtir alîkariyê me ror dike. Bes min çilo min digot ana va va ez ê deynim ka ê dawiya wana yanî zehmet e xwe bigîn hunermendkî ku bi misrî bistrê. Va em li vir em kurd in zehmet em xwe bigîn yekî kurd. Em ê li helbestekê guhdar bikin. Eger te amade be. İnşallah. Kontrol jî dixwazim guhdar bikin. Ê? Kontrol jî dixwazim guhdar bikim. Ne wilo. Ji xwe min ji bo kontrol bêje. Min karîba bi dil. Min karîba bi dilê xwe dilê nazî min da te. Ez ê têr xew bibama, nema min dixwar xema te. Birînê min venedibûn, li te min hew dipirsî. Hewara min ji ber te, bi şev nediçû ti kesî. Min karîba bi dilê xwe nema çavêm digiriya, wê bes carek li ber te zimanê min bigeriya. Li min cerg û dil û can te nedisotin bi agir, ji derdê te şev û roj min nedigo ax vir û vir. Serê min va spî bû hejarim gêj û sist im. Ti tiştî her ji derdê te pê ve ez nexistim. Min çû derba xwe jî xwar ji pê têşim heta ser. Ez ê çi bikim ji nû ve bi destê min çi tê der, bi destê min çi tê der. Birêz Îmad dem jî bi dayî dibe nêzîk dibe ber bi dayîbûnê dire çend pirsên me mane em dixwazin xwe jê xelas kin berî dema me xelas Bi kerem bike. Wek helbestvan pirtûka te ev demek baş derketiye. Kesekî serê salê te dikarim bî piştî kesekî ser nivîsandiye rexne kiriye. Pirsa me ew rexnevan rexnevanê Kurdî hene rexneya Kurdî heye. Rexnevan wila rexnevan tune nav Kurda kêm in. Bes tu dibê kesî li ser nivîsan ji alî rexnê de hîn kes xuyayî ne li heqî bes ez spasiya Boyer dikim. Bi rastî Boyer serê nivîsandî. Boyer. Erkekî me ye. Saxbe û îzaatên din jî hene wek tu bê wa jî hev peyvîn mir kirin ji bo vê dîwanê em spasiya Arta dikin em spasiya Wanê FM dikin û bi rê de hinek îzaanê din jî hene. Spas. Xuyayê we got te got berî ana te got îsal sala min e. Têjayî. Sax bi ser serê min. Nivîskarê ku tev li tiyekî tiya nebe, çarenûsa wî çi, mesîrê wî çi ye? Xwedê dijmin wê bêtir li pêş keve. Ji ber ku wê vala be ji helbesta xwe re, hişê li ser helbesta xwe be. Heya evana bi xwe dakevin bîkûn vîna tiştê ji xwe re hazir kir. Hey wê demik wî bê. Yanî zêrê zer, yanî zêr zer wek tu bê ti carî xera nabe. Û gelek helbestvan hene ana hevalê min hene weke bavê Hêzan, Seyda, gelek hene yani mamoste Şahîn û ne di va yekitiya de ne. Tev de. Te dîwana xwe ser hesabê xwe çap kir. Yani jî Na wala min ser hesabê xwe, min ser hesabê xwe çêkir. Neka me hene em guman dikin dem tune em bixwîn bismillah wan bêjin. Jiyan Rojîn, Selah Şero, Bavê Danî, Civan Hemdî, Berîvan Keleş, Berîvan Keleş, Rona Egîd, Silavê me ji wan re Aryan Aro Fokus ji xwe ji Almanya ve diaxive. Silavê me ji gişa re, silava dikin giştik, spasiya we dikin, spasiya bernameyê dikin, spasiya dikim û silavê min ji wan re. Sax be. Sax be. Em pirsek xwe dawî bikin derbarê helbestê te yî bûn stran. Ew helbestê te yî bûn stran ji xwe ez guman dikim ev jî giş helbestên stranî ne ev dîwana te. Erê bi rastî me ev rê dayî ber xwe a stranî îro piçkî siviktir e, nermtir e. Ji ber ku di riya stranê de yanî stran hesanê bî di riya stranê bêtir helbest dikeve dilê xelkê de. Ev helbestê te gihiştin mafê xwe di navdarbûnê de û di belavbûnê de û mafê wan giya wan heqê wan giya wan. Na bi Xwedê dizanê gelek jê ê berê ha helbestê min î berê ê got xelkê hunermenda stran gelek gotin tê diguhertin. No. Erê wala. Ana ji bo wilo min xwe ji wa helbesta teqrîben dikarim ji te min bêrî kirî. Min nexistine vê dîwana. Kê kuşte strayê? Xwedê Wek nav. Wek berî ana ji we nav gotin Merwan Sebrî bû û Ednan Seîd bû, Mamoste Rêzgar Kasêtik bû, Mehmûd Ebdê bû, Îtîdal bû, Luqman Darî bû û ji 2002 de ez û Îmad Darî. Ser wê yekê man. Îmad Darî heqê helbestê min dayê. Dengê wî û mamoste Rêzgar jî û yani hene çend helbestvanê di jî nav çî hunermendê di. Vana nav ne bes ê di bi rastî gelek tişt diguhertîn yani. Mixabin em gihiştin dawiya bernameya xwe mamoste eger bixwazit bernameyê gotinekê. Dawî bike an jî bi helbestek kurte helbest. Xwedê ez spasiya we dikim berî her tiştî û berî ana ji min got spasiya we dikim ser vê derfeta mezinî we da me îzaha bo yê re îzaha kewtibê bi nav û dengê. Em dixwazin helbestek evînî kin wilo bêjin. Çavên xezala Ji wan çavan ditirsim belê çavên xezala Dizanim wan bibînim ji wan tîr naçe vala Newêrim ez newêrim li wan çavan binêrim Go êşa wan li dil ket rehet nabim bi sala Evîna te bi rastî ji dil xwar û ji hestî Bi canê xwe te nadim bi zîv û zêr û lala Ji dû çavên reş û girs nema kesî li min kir pirs Xwedan alî ji ber min berî xelkê hevala berî xelkê hevala. Spas. Spas ji bo te mamoste, spas ji bo amadebûna te, spas ji bo helbestê te, ji bo ev hevdîtina xweş. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em wisa digên dawiya xeleka xwe ya îro bi rastî xelekek xweş bû em nizanim çawa derbas bû. Em spasiya mêvanê xwe dikin li stûdyo Îmad Hemdî ku îro mêvanê xeleka me ya nû bû ji xelkê bernameya Vêjina Me. Me re bi ser kontrolê Darîn Hesen û li ser weşana zindî Metîn Ramadan û li pişmayekê bi re bû Qadir Egîd ta xelekek nû, mêvanek nû û şevek nû bimîn di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.